Piştî avabûna cîhanê li ser rûyê erdê gelek şeklên xwezayî avabûn. Hin dever di nava milyonan salan de xwe guhertin û bûne tiştek din. Li ser rûyê erdê ew qas tiştên balkêş avabûn ku dema mirovahî ber bi cîhana nûjen ve çû, hêdî van deran ji nû ve keşifkirin. Ji xwe xweza jî bi vê formê avabûye. Her wiha gelek deverên ku bala mirovan dikişînin, balkêşiya xwe ji xwezabûna xwe digirin. Hîna jî li ser rûyê erdê gelek dever hene ku li benda keşfa mirovahiyê ne. Lê niha em ê we bibin cihekî ku hatiye keşifkirin, lê ji hêla gelek kesan ve nehatiye naskirin. Ev der herêmek girêdayî navçeya Elbaka Wanê ye. Wekî hûn jî dibînin li vê deverê hin şeklên balkêş avabûne. Ka werin em vê devera xwezayî nas bikin. Em anha li cihekî Wanê nedîsa li Wanê navera Wanê û Hekerî seriya Wanê û Colemergê em sekirîne aniha. Navê vê derê li gorî gundiyê vê derê navê Germik e. Ji re te gotin Germik. Bi rastî em pir navan lê geriya me got gelo em ê navê Kurdî çi dayînin. Ew gihîstine ewa me alîkariya me. Navê vê derê alî gelemperî ve ev navê van deran Traventer. Lê mesela ême em bêjin derence me digo em ê bêjin derence an jî derencav me digo em ê bêjin. Lê gundiya got Germik em pê kêfxweş bûn bi rastî navê wê xwezayî zaten ew bû. Em aniha lê çawa me got navbera Wanê û Colemergê ne. Em heştê û heft kilometre nêzî Colemergê ne. 156 kilometre nêzî Wanê ne. Bi rastî. Ev der navçeya girêdayî navçeya Elbaqê ye. Tirkî dibêjin Başkale. Çawa dibêjin divê vê derê navê Denizli'de navê Pamukkale vê derê jî girêdayî Başkale ye wasa dibêjin. İkram işler behsa Pamukkaleya Denizli'ye kir. Bi rastî jî herêma Pamukkale yek ji wan deveranê ku li cîhanê herî bala mirovan dikişîne. Travertenê Pamukkale bi vê hebûna xwe ya xwezayî hêjeyê gelek gotinaye.
Lêbelê ev travertenê ku li herêma Elbakê jî ava bûne, mirov dikare bêje ku mînyatûra travertenê Pamukkaleeyê ne û her wiha bi xweşikiya xwe bala mirovan dikişîne. Welatê me Kurdistan di navbera du hev platformê mezin da heye cî girtiye. Platforma Arabistanê û Platforma Asyayê. Platforma Arabistanê berbimetê hêdî baskî li ser me dike. Yani giraniya xwe dide ser me. Wextekî em bêjin 205 milyon sal berê vê derê binê avê da biye û hêdî bilind biye û av kişiyaye vê derê qurçimiye. Yani erd qurçimîne. Em dikarin bêjin vê qurçimekê de tabii çiyayê nû çêbûne, çiyayê nû dema ku ew volkanîk jî re dibêjin ew çêbûne û gelî çêbûne. Nava qurçimeka da av herikiye. Ew ava em bêjin di nava bi milyonan sal hatiye û herikiye derdora xwe xirab kiriye gelî û newal çêkirine. Dema ku gelî û newal çêkirine em bêjin avê li ser van fay hattî dibêjin. Li ser van qelişekwana sekinîne hêdî derdikevin derva. Avê ku derdikevin derva li ser erdê em bêjin bi xwe re karbonê tînin. Karbon û magnezyum hinek dibêjin. Kalsiyum, kireç, ew kireçê bi xwe re tînin. Kükürt bi xwe re tînin. Ew dema ku derdikevine ser rê erdê karbon difire diçe û kalsiyum dimîne. Kalsiyum û kükürt bi hev re dimîne. Ev der bi kalsiyumê ku maye hêdî dihele kalsiyumê bi xwe re dihelinetîne di ser keviran ji xwe re hewzan çê dike hêdî çê dike tîne. Derekî wiha wekî germika vê derê em bêjin 200 milyon sal hin dibêjin 300 milyon salî da yani navbera 200 milyon salî da hêdî ji xwe re çê dibin. Ew ên kireçan tînin bi xwe re dibin kalsiyum kireçî dibêjin jê yani kireç bi xwe re tînin û derva dema ku karbona wî difire diçe di hişk dibe yani hişk dibe wekî şekil digire. Hine şeklên sekî derdikevin holê. Em bêjin dîmenên pir xwezayî derdikevin holê wîsekî. Em tabii li wan dîmenan dinhêrin pir xweşa me dişe. Bi rastî pir cihên xweşikin jî çawa hûn dibînin cihên pir xweşik hene li vê derê. Li Kurdistanê gelek deverên xwezayî û xweşik hene. Travertenên Elbakê jî yek ji van deverên xwezayî ne. Gelê herêmê navê vir danîne Germek. Ev herêma Balkêş her çi qas di hêla îdarî de li ser wîlayeta Wanê de jî ji hêla erdingariyê ve nêzîkî herêma Colemêrgê ye. Ev der ji ber ku nêzîkî Colemêrgêye dibin ewan avhewaya bin bandora avhewaya Colemêrgê de dimîne. Zivistanê hişkî û ew heye baran heye dibare û hişke havînê jî dîsa zêde germe û zihaye yani çawa Tirkiye dibêjin kuru ve kurak ve sıcak ve kurak dibêjin. Ve ava vê derê her tim germahiya wî hemen aynıye nagwere 25 navbera 20-25 derece da ava vê derê hene. Yani 20-25 pîlê jê re tê gotin hene. Zivistanê û havînê zêde neguhere bare hinde. Dîsa ew vê derê em bêjin beraya wî dirêjaya ez dibêjim ew ji hinekî ew agahî bira hebe 100 metre beraya wî 200 metre dirêjaya wî hatiye pîvandin vê derê ji behrê em aniha
2400 متر بحری بلندن. ev xuşikiya ha belkî di nava milyonan salan de ava bûye. Lê ji kesên nenas re wekî cihek nû xuya dike. Wekî me di serî da jî anî ziman ji hêla gelek kesan ve nayê zanîn. Lêbelê kesên ku tên vê derê dibînin, li xuşikiya wê heyran dimînin. Ev derceğe ki xwezayî yani dîmenê ki xwezayî ye. Xwezayî bi xwe çêkiriye, hêdî çêbiye. Demek ku mirov dibîne bi rastî mirov heyrî dimîne. Yani çawa ku mirov bi xwe rûnê devrekî bêrekî bide destê xwe hêdî wekî hunermendekî, mîmarekî mirov xwe ra hêdî çê bike û avekî veherikîne. Ew ava nava di nava hezar salan da çawa dibêjin 300,000 salî da çêbiye. Hêdî ji xwe ra evekî digre formekî digre ew forma xweş me diçe bi rastî yani em kêfxweşin ku ev diş di welatê me de hene. Travertenê Elbakê di eslê xwe da cihek berfireh digire. Lêbelê di nava demê de ji ber av cih guhertiye, şeklê wê jî hatiye guhertin. Hin caran dema berê avê guheriye, avabûna derenceyan jî guherîne. Niha hem cihê nû yê van derenceya heye, hem jî cihê berê ku av lê zihabûye. Qasek berê me cihê nû nîşanî we da aniha em cihê berê nîşanî we didin. Niha cihê berê pişt me da cihê berê ji ber ku ava wî di nava demê da av di nava demê da dema ku ser xwatiye qutkirin qut biye lewma hêdî reş biye û şeklê xwe berê muhafaza kiriye, parastiye lê hişk biye mirov nikare bi desta tişekî biqetîne. Ew ê berê me dina Xwedayê wextê ku me pê xwe dida ser em dişqitîn ji ber ku nû bû kirêç hingî nava demê de dimîne, hingî diçe hişk dibe, sert dibe, mirov nikare aniha perçekî bi destê xwe ji vê derê biqetîne. Lê yê berê di pirpişî mesela mirov bi desta dikaribû perçe jê biqetanda. Di nava demê de me çawa got hêca 200,000 sal berê ve çedibe, dinava 200,000 da 300,000 da çedibe. Kuşak ev der em dibinin ku dinava demê da ava hatiye qut kirin û hêdî hişk biye û berbin mirinê diba diçe. Mîna berê wekî zindî nemaye. Werin em hinekî din xwezaya vê devera balkêş nas bikin. Ne tenê traverten, her wiha gelek cihên din yê xwezayî hene li vê herêmê. Çem û robarên diherikin, jiyan dide vê erdnîgariyê. Her wiha derdora xwe jî hê rengîntir û xweşiktir dike.
Çeme ku hünlüpe pişmi dibinin çeme nave çem ava reşe. Ciser ciyayı elbaqi başkaleyi dizi hingi çem mezun dibe te ber gundara nav gundara derbast dibe çed giyece zapi. Çeme zapi evci perçeki çeme zapi dibe u de herike diçe. Ber gundara derbast dibe nave gunde ve deri heri nezik nave kaya gunde kaya nave ve sıçanız gotine urartıya gotiye sıçanız yani deme urartıya adamaya burası ayağınız kopanız şuşanız yeki juane gündeki set gunda yeki set gunda gündeki juane ji jere gotine şuşanız biberin sıçanız Türka jere gotiye dere içi Türka gotiye dere içi avaji Arap hatine vedere Arabana büyü savat danine günde savatı anji dere içi anji Türkan navekedin jiddayı Akçalı yani seçar navevi hene burası ki hatiye ligori xun navek dayı dirok avederi ji pır dirok ke kevnara burası yani dema urartıyor adamaya çavame gut ev nave gundava zaten köşeye dema urartıyor adamaya navevi sıçanız danine naveki urartucaya embejin urartuye ev der nezi ve dereye embejin 1500 metre anji kilometre nif nezi ve dereye günde heri nezi vi germike ev günde em dikarin bejin be peyati mirov dikare herevere gelê herêmê û turîstên ku ji deverên dûr tên ger derfet bibînin berê xwe didin germikê û vê devera xwezayî dibînin. Lê mirov dikare bêje ku heya niha xwedî derketinek baş li vê cihê bi qedir nehatiye kirin. Di van deman de hin dostên xwezayê û çend kesên ku dixwazin vê xwişiyê bi kişandina wêneyan bi paye bikin berê xwe didin travertenê Elbakê. Ev der dışıbe ev Denizli'ye, Traverten'e Denizli'ye, Pamukkale'ye. Burası hemen vaki hevin, emecin vaki hevin. Zaten de hemen salan da çebune yani düşüt 1000 sal beri çebune. Çava hündübinin ve derece avavi çimako av nayı spibün avi hediye edir reşbiye berbereşayı vadiçe. Edive bir vek evireki vakiye beri. Evci jiberkü kes li xwedî dernekeve ji ber ku kes lê nanhêre avayî qut dibin kes lê nanhêre. Ji bo vê devera hêja tişta herî pêwîst xwedî derketine. Ji ber ku xwezaya Kurdistanê ji xwe dibin talanekî de ye. Ger xwedî derketinên bi vê rengî pêk neyên ev talana ha wê hêj mezintir bibe. Hem saziyên ku bi xwezayê re eleqeder dibin û hem jî rêveberiyên herêmê ji bo ev dewlemendiya xwezayê bijî pêwîst e gelek tiştan bikin. Ji bo ev dever bibe herêmek turîzmê lazim e di asta cîhanê de bête naskirin û bibe cihek taybet. Ali Xwezayê ve hatiye çêkirin dîsa Ali Xwezayê ve hêdî dî jolê radibe. Ev der cihekî pir xweş e çawa hûn dibînin bi rastî jî cihekî heta tu bêjî xweş e. Divê em van deran biparêzin yani heta ji destê me tê van deran biparêzin. Wekî çawa cîhan hemû pey turîstek hetiye
وکی جهان همو پی پره قازانج کرنه کتیه او نرخین دست مدا دوی که ام وکی جهانی چه بکن گش بکن لیوان داره اوتلا چه بکن رخوان پرتشتا چه بکن و وانا بگی یine cihanı بدن ناساندن برا cihan nas bike o vere لی خادی در که ببرس برنامه خوزای افجار و لوارگهک بالکش راوستاند و تراورتنین الباقی بوه داناسین. وکی ما آنی زمان نتنی تماشه بکن. هر و هرن وان دورین خوش ببینن و بدن ناس کرن. دا که ولات مد دهیلا توریزم و داناسین دجی ببه ولاتک هری پیشکتی. تراورتنین الباقی آنگو گرمک لبن داویه.